Zarokin delal dema we xweş bê ez Aliye Mihemed Bore me û dixelekeke nû ji koşeya Keskesor. Niha zarokên delal em ê guhdarî çend zaroka kin ka yê çi li ser mast bêjin. Ez hez mast dikim çiku tama wê xweş e. Ansa me gotiye kalsiyum tê de ye û kalsiyum baş e. Ji ber hastuwa. Ez mast dikim tama wê xweş e. Ji ber dixin tew jî gelekî xweş e. Zarokên delal mast xwarina herî giring e û pêwîst e ku di nav xwarina merov de hebe. Ji ber ku merov gelek sodê jê werdigire û her wisa gelek pêteviyê sereke di nav de peyda dibe weke şekir, rûn, hedîd û sodyum her wiha vîtamînê elif û B û C. Û demê herî baş yê ku mirov gereke tê de mast bixwe demê spêdê. Û ne gerek e ku mirov bi fûlan re yan nok yan goşt yan masî yan ferûcan re bixwe. Lê dibe ku merov mast bixwe bi hêkan re. Gelek zanyariyan mast û şîr dan nasîn berî hezarê salan ve û gotin ew xwarineke herî baş e ji zarokan re û her wisa mast û şîr xwarineke herî sivik e ji bo kalan re û her wisa ji bo nexweşan re. Ji aliyekî dî ve hestiyê zarokan hêz dike û bejna wan dirêj dike. Hûnha zarokên delal ez ê ji we re çîroka nanxwarînê cilqetîn bêjim. Hebû tinebû. Kurikek bi navê Nanxwarînê Cilqetîn hebû. Nanxwarînê Cilqetîn lawê belengaz û bêdayik û sîwî. Di jiyaneke dijwarî û zehmetî û tengavî di nav rewşeke pir êşî û feqîrî û xîzanî lê belê rûyeke pir kenî û xûnşîrîn û xûngermî cira wî xweş û dilî wî fireh. Ji bilî xwarinê çavên wî ji her tiştî têr bû. Di nav feqîriyê û belengaziyê de malbata wî hebû. Baveke pîr û dayikek ji jiyanê dûr berî gelek salan. Nanxwerînê cilqetîn wextê ku şîrmij bû, hinde Şîr dixwar şîrê diya wî nemabû. Şeş bira û du xwişk ji wî mezintir hebûn. Malbata Cilqetînî di gundekî dijiyan, qet ji gund nederketibûn. Ji ber vê yekê di vî gundî de nasnameyê kesekê tune bû. Nav jî, zarokên ku ji tiştekî hez bikin ew nav didan li ser wê yan wî zarokê. Nanxwerînê Cilqetîn zarokekî xwarinxwar û cilqetandî bû. Navê wî jî wisa bû. Cilê wî kevin bûn. Ti demî devî wî nedima vala. Yan jî te yê xwarin tê de dîtiba yan jî milên cilê wî di devî wî de bûn. Di nav malbata nanxwerînê cilqetîn şer û şemate û qîr û qiyamet du cara kêm nebû. Ew rojin di tengaviyê de barê giran di bişta bavê wan de bû. Bêdayikbûn gelek zor û zehmet bû ji bo neh zarokin zêdetir ji bo nanxwerînê. Rojekê bavê wan li mal nebû, çûbû daristanê. Zarok hemû di mal de bûn. Wê rojê nanxwerînê Cilqetîn ji destê şeş bira û du xwişkan ve lêdan xwaribû. Ji ber ku xwarina di mal de hey koşxanek mast û di nan bi tena serê xwe xwaribûn û xelas kiribûn. Nanxwerînî wisa got. Xwişk û birayên xwe ku şev bavê min werê ez ê şikayeta we hemûan bikim, bila bavê min li we hemûan bide. Ew roj û rojên dî zortir bûn ji bo nanxwerînî Cilqetîn. Ji ber lêdanê û girînê têra xwe nan nedixwara. Ji destê heşt kesan lêdan xwaribû. Wê rojê nanxwerînê Cilqetîn gelek rondik barandibûn. Rondikê wî cilê wî yê pêşkevî şil kiribûn. Bû êvar bavê wî ji daristanê hat. Li ser pişta wî yên qor barek ezgîn ve hat mala xwe. Barê xwe danî erdê, li ber kaniya xwe destmêj girt. Ket di mal de û mêja mexrebê kir û rûnişt. Nanxwerînê Cilqetîn di dilê xwe de got, Wextê tûlhildanê hat. Bi dengekî kelegirîn ve nêzîkî bavê xwe bû û dibêje, Bavo, îro her kesî li min da. Bavê wî berê xwe da nanxwerînê Cilqetîn û şemaqek binê guhê nanxwerînê Cilqetîn da û got, Madam ku her kes te daye ez mabûm. Ev gotin bi vî şemaqî ve deng veda di guhî wî de. Nanxwerînê Cilqetîn ew roj qet ji bîr nekir. Ji ber ku wî wê rojê ji xwarinê lêdan zêdetir xwaribû. Belê zarokên delal em gihan dawiya çîroka xwe xêr û xweşî li guhdaran barî. Ta çîrokên dî bimên di xêr û xweşiyê de.